Qesedê û peywendiya wê bi rêxistina çeteyên ciwanên şoreşger re bi çi rengî ye? Çawa Qesedê li vê rêxistinê dinere û bi çi navî bang dike? Gelo Qesedê beşek ji PYD û pkk û rêxistinên bi ser wan ve yan jî aliyekî cuda ye wekû xwe ji raya giştî ya kurdî û cîhanî re dayî naskirin? Ev yek di gotinên serkirdeyê Qesedê Mezlûm Kobanê de yên di vê dawiyê de derbarê êrîşa Tirkiyê li ser maleka îstixbaratên bi ser pkk ve ku hejmarek ji çeteyên ciwanên şoreşger tê de bûn û 5 ji wan hatin kuştin ji raya giştî re zelal û xuya dibe. Ku li şûna Mezlûm Kobanê kiryarên çeteyên ciwanên şoreşger di derheqê gelê Kurd de li Rojavayê Kurdistanê şermezar bike û hewla rawestandina van kiryaran bide û sînorekî ji wan re dîne, bi eşkere berevaniyê di ber vê rêxistinê de dike û êrîşkirina li ser çeteyên ciwanên şoreşger ji aliyê Tirkiyê ve bi metirsî li ser doza Kurdî bi nav dike. Û ev e ne cara yekê ye jî Mezlûm Kobanê bi eşkere berevaniyê di ber pkk û rêxistinên bi ser ve dike û bi zelalî ji raya giştî ya Kurdî re tekez dike ku çeteyên ciwanên şoreşger bi ser Qesedê ve ne û ev yek jî wê wateyê dide ku Qesedê jî beşek sereke ye ji PYD û pkk wan birêve dibe. Di twîtekî de Mezlûm Kobanê serkirdeyê Qesedê armanckirina çeteyên ciwanên şoreşger ji aliyê balafirekî bê balafirvaniya Tirkiyê di maleka bi ser îstixbaratên pkk ve li bajarê Kobanê şermezar dike ku tê de 9 kes hebûn û 5 ji wan hatin kuştin. Û daxwaza selametiyê ji birîndaran re xwest û got, Êrîşkirin li ser ciwanên şoreşger metirsî li ser ewlehiya Rojavayê Kurdistanê û doza Kurdî durist dike. Lê dema çeteyên ciwanên şoreşger êrîşî welatiyên sivîl bi royekî nixumandî wekû perçemûkan dike û çalakvan, siyasetmedar û xebatkarên Kurd direvîne û wan teror dike û êrîşî nivîsgehên Encûmena Niştîmaniya Kurdî û partiyên bi ser ve dike û têk dide û ala Kurdistanê û logoyên partiyan dişewitîne. Çima wî demî Mezlûm Kobanê bêdengî heldibijêre û tu daxuyaniyên şermezariyê dernaxe. Her wiha Kobanê di twîta xwe de daxwazê ji Netewên Yekgirtî dike ku sînorekî ji êrîşên Tirkiyê re di derheqê ciwanên şoreşger e dîne ku ewlehiya deverê têk dide li gorî ew bi nav dike. Lê Mezlûm Kobanê nepirsî çima ew rêkeftina ku bi rêxistineka bi ser Netewên Yekgirtî ve derbarê revandina zarokan û leşkerkirina wan imze kirî bi cî nake û çima ta weke niha ew rêkeftin nehatiye bi cî kirin û revandina zarokan nehatiye rawestandin û nerîna xwe di vî derbarî de jî nedaye diyarkirin û ev kiryar şermezar nekiriye. Dema çeteyên ciwanên şoreşger êrîşî xwepêşandan û mangirtinên aştiyane yên malbatên zarokên revandî li bajarê Qamişlo kirin û sivgatî bi dayik û jinên Kurd kirîn, çima wî demî Kobanê ev yek şermezar nekir. Dema çeteyên ciwanên şoreşger di 15ê Berçileyê de êrîşî dergehê hevsînorî yê Pêşabêrê yê Herêma Kurdistanê kirîn û bûne sedema girtina dergehê sereke, dergehê ku henaseya Kurdên Rojavayê Kurdistanê bû û girtina wî bûye sedema têkdana jiyana xelkê û roxandina aboriya deverên Kurdî. Di wî demî de Kobanê bêdengî helbijart û tu daxuyanî neda, wate ew hevbeşê wan kiryaran bû. Ji bilî van hemû kiryaran Kobanê nerîna xwe derbarî destwerdanên çekdarên PKK di nava xaka Herêma Kurdistanê û êrîşên li ser pêşmergeyên Kurdistanên kirîn û hejmarek pêşmerge şehîd bûn, Mezlûm Kobanê ev yek berova jî şermezar kir û got ku em êrîşa pêşmerge li ser PKK şermezar dikin û nabe pêşmerge êrîşî PKK bike. Lê nepirsî PKK di nava xaka Herêma Kurdistanê de çi dike û karê wan çi ye. Piştî Mezlûm Kobanê alî bûn û rastiya Qesedê dayî xuya kirin, Şirovekarên Kurd dibêjin ev gotinên Kobanê tenê wateyekî dide xuya kirin ku Qesedê hemû tawan û kiryar û binpêkirinên çeteyên ciwanên şoreşger li dijî gelê Kurd lê stoyê xwe digire û hevbeşê wan e jî. Û ew hizra ku Qesedê belav kirî ku aliyekî cuda ye û ti girêdana wê bi rêveberiya PYD û PKK re tune ye, dor ji rastiyê ye. Li vê derê gelek doz li pêşiya Qesedê û Mezlûm Kobanê têne vekirin û berpirsayetiya Qesedê li hember van kiryaran zêde dibe. Niha jî tê xwestin ku zarok û ciwanên jêr 18 salî yên li ser destê vê rêxistinê hatîn revandin vegerînin û her kes û alî û malbatekî ku ciwanên şoreşger tawan di derheqê wan yan komkujî encam dayîn, wan dadgeh û siza bide û van kiryaran rawestîne û êdî bes. Sivgatiyê bi mejiyê gelê Kurd bike.